Ev demê we baş guhdarin rawa dengê Çira Şingal. Em ji bernameyê Hunera Êzîdxanê em borin em hêvîdarin hemû guhdarên me di nava xêr û xweşiyê de bin. Em jî kêfxweş bûn ku careke dî em hatin li xizmeta guhdarên xwe de. Belê guhdarên hêja pêşkêşvan ez Sifyan Cefrî û hevkarê me li ser beşê kontrolê Xelîl Şingalî em ê li nava saetekê de bi guhdarên xwe re bin. Guhdarên hêja mêvanekî me heye em xêrhatina mêvanê xwe dikin berî em derbasî ba mêvanê xwe bibin em reqemên xwe ji guhdarên xwe re bêjin kesekî ku bixwazibe li ser van reqema beşdarî bernamê me bibe daxwaz û pirsên xwe ji mêvanê me bike. Reqema me ya kurek jî 0751 814 30 19 Reqema me ya zên jî 0781 441 413 4. Belê em niha jî derbasî ba mîvanê xwe bibin em xêr hatina te dikin bi xêr hatî. Dem dawî spas. Serî de dikaribî xwe bi me û guhdarên Radwa Dengê Çira Şingal bidiye naskirin? Serî de em spasiya Radwa Çira Şingal dikin dengê wê yî zelal û hemû xebatkarê wê got vê xizmetê ji miletê xwe re dikin û dengê miletê xwe wisa bela dikin, dengê hunera xwe bela dikin em spasiya vê vî dengî dikin got îro derfet dayîne me em li vî bernameyê pîroz de bimne mêvan. Ez Hesen Emo me ji Şingal im ji xwe. Yanî wisa hinekê bi karê çandî ve min meşgûl in, hinekê bi karê hunerî ve min wisa meşgûl in. Rêz û silavê min ji hemû guhdarvana re heye, ji hemû temaşevana re heye. Ser çava em jî dibêjin tu bi xêr hatî careke din. Em jî niha derbaşî mijarên xwe bibin, hinek pirsên me heyne û em ê çend strana jî ji guhê mêvanê xwe bibihîzin. Em niha jî destpêka bernameyê xwe daxwaza stranekê ji te dikin. Em ê hinekê bi stranê şoreşgerî dest pê kin ji ber îro weka hûn zanin heke hinekê min nêv şoreşekê de ne him neheqî li me hatiye kirin him zilma li ser me hatiye meşandin û îro miletê me serî hildaye û şoreşek daye avakirin jî em ê vê stranê ji godervanê xwe re û ji miletê xwe re kene diyarî. Kerem kir. Axavên dengê te bistînin, Zordarê nakin ser te bikin şînê. Axavên dengên te bistînin, Zordarê nakin ser te dikin şînê. Rondik tên xwar wek pêlê dixwînê, Dilvîndar e bo te digrînê. Rondik tên xwar wek pêlê dixwînê, Dilvîndar e bo te digrînê. Zordar çarên her çar cîhanên, Aştînî ne û her çar neyarên. Zordar çarên her çar cîhanên, Aştînî ne û her çar neyarên. Bo nişkê ra wan çîrme xwarên, Ger wiha bin nabînin jînê. Bo nişkê ra wan çîrme xwarên, Ger wiha bin nabînin jînê. Gazî dikim we gelê hejar, Tevdara bin em bikin hawar. Gazî dikin we gelê hejar, Tevdara bin em bikin hawar. Govenda azadiyê xweşkin dar, Taş bo milet xweşkin vêjînê. Govenda azadiyê xweşkin dar, Taş bo milet xweşkin vêjînê. Wey dengê dinê bî destê te sax bin. Em ji te pirs bikin ev strana te bi xwe ye ya a hinek hunermend digiye tê dibêjî? Ev stran gelek ya kevn e, him bi şoreşa bêjmeta a. Zimanê kurmancî ve hate çêkirin. Şoreşeyeka el bin li awa zimanê kurmancî de çêbûyîn. Ev stran hatine çêkirin yanî dîroka wan nayê zanîn ka kengê ew çawa ye. Lê weka tê de tê xweyakirin yanî mese gaznêş perçê di Kurdistanê dikê ji her çara dikê. Çima mesela hûn namne yek ê û her çar jî bi rastî jî heqîqetekê tîne ziman heke çawa neyarê diyekin. Em hêviya me ew e îro her kesî ku bi zimanê kurdî peyivê hinekê bibê xwedî li wijdanê xwe derkevê, xwedî li welatê xwe, xwedî li miletê xwe derkevê û piştgirtiya vê şoreşê bike. Belê dest xweş. Niha jî em pirseke din jî bikin. Çima demê mirov dibêje Şingal cihekî dîrokî û çandî ye, kevnar tê bîra mirov. Hûn vê yekê çawa şîrove dikin? Ji ber em bêjin îro miletê tê de êzidî ne. Miletê îro di Şingal de êzidî ne. Êzidiyê tê de jî gelekê dikevin. Yanî em nabêjin mesela Şingal ne ji êzidiyê ji êzidiya yanî Şingal ne ji êzidiya bêjin me te kevintir e lê dîroka wê heke êzidî hatînê tê belkî hingê Şingal hebû. Yanî ev yanî bûye bi zeman e. Ku êzidî vê dirê de jiyanê dikin û dengbûna wê jî em bêjin sedem çi ye yek fermanê heke hatîne ser me. Yanî em bêjin tu bikevî dîrokê de çi mêrxas bê çi egîd bê ê ku him helbest ser re hatîne çêkirin nivîsan yan jî stran hatibine çêkirin yanî yekî weka Şêx Mîrza, Êzidî Mîrza, Derwêşê Evdî Yanî ev mêrxasê ke hatine çêkirin yanî ev dastan nivîsîn bi rastî mohra xwe li dîrokê dan ji wê yekê heke mesel tarîxê de ma. Ji ber sedem na mesele di şera de bû yan neheqî însanekî ku tiştek sedemeka wî nebê ji xwe deng pê nakeve. Êzidî jî ku dengbûna heke Şingal wisa bela bûye û bi deng ketiye sedemê wê a hera reîsî em yek êzidî ne û a di duê jî Ferman tim û tim li ser miletê me hatîne, sedem ev in. Belê. Rast e jî civaka me êzidî lê niha ew tiştên ku em bêjin ên kevnarê teke Şingal bi wan tişte yanî civaka me êzidî bi wan tişte hatiye naskirin bi wan tiştê kevnar em bêjin wisa zêde hîn weke berê li nêv civakê de maye an ji civakê dûr ketiye. Bi rastî yanî dûr ketiye. Em bêjin Tiştekî wisa ye mesela hinekê dem em bixwazin nexwazin dem vê ji me dixwaz. Mesela çawa? Em bêjin dinya gelek pêş ketiye mesela aliyê teknolojî de li aliyê bêjin me te yanî her tiştî de. Dinya wisa pêş ketiye ku êdî tu nikaribî tiştê xwe yî kevin xwedî derkevî. Yanî em bêjin ji bedila îro Tu li ber bayê ê siblêtekê pal bidî yan tu siraheta xwe bikî ê berî mesela wê kepirek çêkiribane û ji xwe re li bin der razabane û nivistibane. Yanî bayekî tebîî ne ev nexweşî ne ev ev dil dilnizmî tiştê wisa heke mesela li nêv civakê de nebû. Nêv miletê me de nebû mesela. Hemû heyateka tebîî, heyateka xwezayî derbasî dikirin. Lê îro teknolojiyeke çêbûyî him nexweşî zav kirin, him dil ne rehet e îro. Tu pirsê îro ji kê însanî bikî dil ne rehet e. Yanî ji ber çend ku derfetê te çêbibin, çend tu rehet bibî bîtir tê hîn mestir fikirî. Yanî bîtir fikirê fikrê ê ku fikrê çawa fikrê heke te'dîl te bikin ji te re zêde kirina. Îro li mujteme de ne tenê êzidî jî li derdorê hemû jî tu bigerî yanî civaka me jî yek ji wan e ne bêpare ji vê vê karîsatê. Bi rastî însanê ku çanda xwe ji bîra bike, keltûr û adet û teqalîdê xwe ji bîra bike yanî Îtir meselen ne ew însan ne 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 ji wê civakê yani bê henekî dî bê însanekî dî ji ber çand gelekê giring e. Çand him hunerê bi xwe ve digirê him exlaqê bi xwe ve digirê yanî miletek em bêjin heta bi eşîrê cida heta bi malbatê cida hene her heneka jê xwedî çandek in xwedî adatek e xwedî teqalîdek e cida cida lê em êzidî hemû jî xwedî çanda me bi giştî meselen bêjin. Em xwedî çandeka wisa pîroz in. Heka çanda. Pêşketina mirovatiyê ye. Pêşketina mirovatiyê ye. Yanî em bêjin pêşketina mirovatiyê heke ji Êzidiya dest pê kiriye. Lê mixabin em got rastî jî carna bêjin got dibêjin rastî heke tu bêjî tahla rast e. Na mesela em em çi dikin em gazina ji miletê xwe dikin heke çawa xwedî li vê çanda xwe dernakeve, xwedî li vî exlaqê xwe yê pîroz dernakeve yanî ber bi cihînî dî baz didin. Ber bi cihînî dî baz didin em bêjin em vir mînakekê bidin. Em bêjin yanî îro em em hemû jî van dewletê di Ewropî heka mînak digirin ji xwe re. Em minêka lê dixwazin. Em dibêjin çawa mesele îro cîhanê bi rê ve dibin. Binêre îro ne medrese beriya êstayê hebûn ne Yanî li aliyê çandî de ne ilm şêwan xurtir hebû. Em bêjin îro bene ev profesorê heka medresê dixwendin, evê heka bi sala belkî 30 salî 40 salî bes dixwendin ser ilmî re hetanekî tiştekî ilmî çêdikin. Em bêjin mesela mînak wê kevrekî li feda em mesela li gerdûnê de wê keşifînin ne. Ê tu bikevî ilmê me de tu ilmê me bixwendî ev ilmê me jî berî bi hezarê salan e. Binêre li vir de tahlîl kiriye heke ev ew tişt heye. Binêre îro weke meylonê dolara mesrefê dikin û xeteriyê û heta çine bal bibînin. Lê binêre îro îro tu ilmê xwe bixwendî weke êzidî heke tu zanî tu xwedî ew ilmê ê heke vê mesrefê hemû lê dikin rehet li ber destê te heye çima em lê xwedî dernakevin? Çima em serî a wan de tînin û ew jî mesela Hemû jî li pê ilmê me diçin. Hemû li pê ilmê me diçin. Tu ji kokê ve bê tê yanî wedîteyeke ecnebî yanî li vê derê jî li ba me li Rojhilata Navîn de taybet Şingalê yanî.